Belê Seyran, gelek mijar me amade kirine lê mijara me nî yekemîn ew çawa tê karibe ji wê reşbûna dora çavê xwe xilas be. Me hin şîretin hene yan û hin bûjen me amade kirine. Ez dibêjim ku mero bi kar bîne wê ew bibe alîkar me re ge em ji wê reşbûna dora çav xilas bin. Belê Seyran wek me got mijara me yekemîn ew li ser reşbûna guldora çav çêdibe tê zanîn ku yan jî ji teba zêde ye ji irhaqê ye ji rasana kêm e kêm xwarin e niqs vîtamînat ew jî herî teedel yekê dike fiqir dem belê Her wiha di wextê me de ana em gelekî ser înterneta dimînin ser kompûtera tam diseherin ewaya jî dihêlê dibin sedem gi dora çavê me reş bibe ji ber wilo dibêje şîretek a yekemîn dibêje betata bi kar bîne ji bo çavê xwe wê ewaya bibe alîkar bi te re gi ew reşbûna dora çavê te here tê çawa bike tê di qet petat bîne tê deyne Çavê xwe bigire tê deyne ser her du çavê xwe nêzî deh deqa ta 15 deqa bihêle wê ew yek bibe alîkar bi te re ge ew rengê reş ji dora çavê te here. Neda ez dibêjim divê mero gelek carî bi kar bîn wek vêya wek xiyar. Rast e Seyran ji ber ez dibêjim ev bûjenên ha timî peyde dibin û li malê hene yanî ti tehdel mero nabe ge Tu deh deqa vala bimîne tu vê yekê bi kar bîne. Encamin baş mere gelek carî. Belê çi qasî tu bi kar bîne wê wilo baş be. Şîreta menî di dua ew jî dibêje dîsa tê xiyara bîne tê di qet ji xiyara bîne ew jî tê deyne ser çavê xwe nêzî deh deqa ta 15 deqa tê bihêle wê ew jî bibe alîkar bi te re gi ew reşbûna dora çavê te xelas bibe. Seyran çaya ad ê kîsa yan jî ê zerfa ê go mero bi kar tîne ewaya dibêjin gelekî baş e go tu navêje tê bi kar bînî ji bo çavê xwe ewaya baş e ji bo ew reşbûna dora çavê xwe dîsa tê wa kîsa bê go tu tişkî jê bike piştî te stemal kir te çaya xwe vexwer tê wana deyne ser çavê xwe ew jî tê nêzî deh deqa ta 15 deqa bihêle ew jî wê bibe alîkar bi te re gi tu ji vê yekê xelas be. A di dirêzê de yan jî xelta menî din dirêzê de ew bûjenên wêna pelê nene seyran dibêjin tê pelê nene hûr bike ji bo ew avayîna jê derkeve tê reh jê yê tê deyne dora çavê xwe bi taybet hayê te jî hebin nekeve çavê te de. Tê ser bihêle du nêzî deh deqa ta 15 deqa dûra tê pembo bîne tê hêdî hêdî pê rehjeyê bihêl pemboyê te şil bibe ji bo ge zû bi zû pê rahiştin dîsa wê ev yek alîkar bibe te re ge ew reşbûna dora çav here. Dibêjin zeyta biîva jî gelekî baş e ku tu bi kar bîne, ew jî berî ku tu razê tê şixulê nuqtakê di dua dora çavê xwe ke, dîsa hayê te ji te hebe nêzî çavê xwe nebe hundirê çavê te ji ber wê tehda wê na lê hebe, wê ev yek jî alîkar bibe te re ku ew reşbûna dora çavê te jê here lê divê seyran sibeha dema ku em ji xew rabin em ser çavê xwe bişon ew zeytaya divê ji dora çav here. Dibêjin ava gula jî gelekî baş e. Ava gula jî dikare li cem etara yan jî li seydeliya li her derê tê peydakirin. Ew jî tu rojê carkê di dua çiqasî bi dest te keve ne xisar e û tehdayê tune yî seyran. Ava gula baş ji beşerê re û ji ew reşbûna dora çav re. Ew jî tê pembokê bîne, tê pemboyê xwe şil bike bi ava gula û tê li dora çavê xwe ke. Dibêjin neşo yanî dikarin li ser bihêlin ji ber ji ber tehdayîna tune yî. Mijara me yî din dirêzê di seyran dibêje çawa tê karibe hemra got datînî ser lêvê xwe rengê wê na mitfî be çawa ne zêde xuyayî bi yan jî ne beloq bi wek got em dibêjin. Ji ber gelek reng hene em datînin dihesin û a dinya alem giş lê dinarin çima dihesibe loqe fem şîretin hene em ê bêjin gem kar bînin ez dibêjim wê ew renga na piçkî bitefen. Gava yekemîn dibêje dema ku te hemra danî ser lêvê xwe tu kari wek klênekskê yan jî tiştek ku lo tu bi kar bîne tu piştî te danî tu deyne ser lêvê xwe tu hêdî hêdî di ser bibe. Ne te meriv mesihî Ne seyan bes ji ber ji ber gelek hemra ê ku em bi kar tînin tu dihesî lemetê de heye ne naşifin. Fe ji ber vê yekê dema ku hemra wilo bi tê wek klênekskê tema tê deyne ser lêvê xwe wê ew lemandina ha jê here yan jî sivik bibe. Dibêjin ji bilî wilo ku tu vê yekê nekê dikare dîsa piştî te hemra danî ser lêvê xwe tu dîsa klênekskê deyne ser lêvê xwe û bodra a ku tu bi kar tîne bodra a rû tu piçkî wilo di ser klênêksê de li lêvê xwe ke wê ew jî bibe alîkar te re ku ew rengê hemra piçkî bitefe. Neda ava di duaz bên qey wê rengê wê vebijî ji ber ku te bodra danî ser niha û ditefe. Seyran tê nek gelek bodra deyn ser ji ber wilo em dibêjin wek klênêkskê deyn bera fasil bi di nav bodra de û lêvê te de bes wê wilo nû bitefîne. Temam yanî ewaya wê bibe alîkar te re ku rengê wê bitefe. Dîsa jî dibêjin seyran git nexwaze vê yekê bi kar bîne yan jî ew hemra bi xwe bi kar bîne dikare qelemê hemra ê textîtê wana bi kar bîne ewaya dikare ser lêvê xwe gişî bike bi kar bîne wek hemra seyran êm ez bêhtir hij wana dikim ji ber bêhtir dimînin û bêhtir wek goma got ziwan e û rengê wêna ne Yanî ew lemetê tune ye. Dîsa we ku me got hûn karin vê yekê jî bi kar bînin ew jî wê bibe alîkar bi te re ew rengê hemra ku tu bixwaze mitfî be. Belê guhdarê me mijara me ana li ser bi taybet li ser çav seyran çawa dikare em jêr dibêjin sail yan jî eyeliner jêr dibêjin tu çawa karibi birisimîne li ser çavê xwe ew wek xetekê reş e li jora çavê bi taybet gava yekemîn dibêje heta ji te bê bera serê qelema ku tu bi kar tîne a kehil yan jî a a eyeliner bera serê wê na zirav be û Xweşik birandî bi ji bo te'del li çav neyê, li qelpaxa çavê te neyê. Dibêje pêşî tê xweşik qelema xwe bibirîne, dûra tê bi destê destek xwe tê bi qelpaxa çavê xwe piçkî veke û bişidîne, tê bi terefkî bişidîne, dûra tê ji qorzîka a hundir di hundirê çav de tê dest pê bike, tê xetê xetkê birisimîne, hêdî hêdî tê bikişîne ta ku tu bigihê dervî çav wê evaya ez dibêjim wê alîkar bi te re ku tu zanibe. Vê xeta sail yan jî eyeliner birisimîne. Neda çi kesê çavê wana biçûk bêhtir mezin jî dike ev xeta sailî ser Belê Seyran ew ez dibêjim moda îsal jî ti xetek eyeliner ser jora çavê xwe tenê birisimîne û di binê çav de ti ebeden tişkî daneyne ji ber çav mezin dike û nizam êm ez dibînim gelekî xweşik e ev yeka ye. Mijara me yî din dibêje rengê hemra a got datîne ser lêva xwe wê awaya kesayetiya te bide xuyanî kirin. Belê Seyran mijara me wek go me go ew çi rengê hemra got bi kar bîne wê ewaya em dibêjin delîlê şexsiya te ye yan kesayetiya te ye û sîfatên ê go ji kesayetiya te li cem te heye. Rengê ê herî bêhtir tê bikaranîn ew rengê sor e. Dibêje kesê ku rengê sor ji hemra bi kar tîne ew wek ku dibêjin kesayetiya wan a xurt e, sîqetek gelekî mezin li cem we heye bi bi nefsa we û bi zata wan a. Gelekî cerî in, gelekî muxatir in yanî nasekinin li pêş tişkî. Her wiha şexsiya wan a dibêjin heyewî yanî her ku cê wê heye çav li ser wê kesê ne xuyayî ne û Hij sibe dike gelekî yanî ji sibe re gelkê dixetitîne em karin bê temûh gelekî û lûkê wêna gelkî klasîkî ye Seyran yanî lûkek teqlîdî tê hemra sor bi taybet lûkekî teqlîdî didime ro. Ji ber ti car nayê guhertin timî ew wekû ya dimîne. Ne ji ber nayê guhertin bes hemra sor kevin jî nabe. Tu dihesî lûkek klasîkî teqlîdî yanî ne tişkî wilo ser'a ye em bêjin yan jî. Ji ber gelekî kevn e ev rengê hemra. Ji ber wilo jî dibêjin ew jina a ku rengê sor ji hemra bi kar tîne gelekî hij edwaa dike, gelekî hij şehretê dike, dixwaze çi kesê dora êna çav timî li ser bin çi kes yanî her ku ew kesana li dora êna em dibêjin meceb bin pê yan jî çavê wana li ser bin. Rengê di dua bi me re ew rengê pemba ye, ew jina ku rengê pemba ji hemra bi kar tîne, dibêje rihê wê gelekî xweş e, henekçî ye, kêfa yê ji ken re gelekî tê, yanî kengî tu lê binere ken li ser lêvê wê na heye. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê ewaya em dibêjin çi kesê dora îna gelekî hicet dikêne bê ku xwe biezibîne yanî Hinin jê gelekî Ma xwe neteebînin wa. Tamam. Rengê hemra zehrî deynin yan jî pempa deynin û îşê we jê tune ye. Belê dibêje ev reng jî delîl e û tu kesek gelekî neşit gelek hereka te heye. Her wiha dibêjin tu muxamir e yanî tu hij muxamera dike tu dixwaze tu tevlo her tiştî bibe tu natirse. Em karin bêjin bê nû kesayetiya wê na dihînbûn tê de heye yan jî em jê re dibêjin şexsiya cinûnî ye. Neda tirsim ber mexlûb çi kesê li van sîfata guhdar bikira ber hemra sor yan jî yapan pa deyn. Kêfa xwe yî seyran ew deynin bes lê bera bibin nefsa yanî nefsa va sîfata nefsa va şexsiya. Rengê di ji hemra seyran ew rengê pirtiqalî ye û ew jî piçik rengê rengê wê navlo piçikî beloq yan jî xuyayî ye. Dibêje ew cerî jî ew jina a ku vî rengî bi kar tîne ew kesayetiya wê na xweser e em karin bê musteqil e bêhtir ji ey ey pîrekên di yan jî jinên di. Ji ber xurtbûnek li cem heye her wiha curetek gelekî xuyayî li cem heye. Timî kes piştgirtiyayê na nexwest kes piştgirtiyayê bike îtîmada na ser nefsa wê ye. Nexemayê tişt dike kare xwe tevlî çi bike ew jî wego me got ji ber kesek musteqil e yan jî xweser e her tiştê xwe xwe temam ev ev jina hanê wego te got xwe bi xwe xwe ava dike. Rengê di mereyê dirêzê de ew rengê urcuwanî jêr dibêjin seyran ew bi taybet em karin bê rengê ennabî ne yan jî rengê tirînî yan jî kerezî. Ev rengaya dibêje kesa ku vî rengî bi kar tîne ji hemra ew şexsiya îna nexuyayî ye şexsiya îna yan jî kesayetiya îna xamid gelekî zû bi zû Qala tiştê xwe nake, behsa tiştê xwe nake yan jî behsa hestên xwe nake ji kesê dora xwe re. Lê ew gelekî unûsî tê yanî dibêjin gelekî xweşik tê unûsî tê. Her wiha kesek tenik e, nazik e, tenik e û sîfeta herî li cem taxî ew gelekî romensî ye jî seyran. Belê şexsiya îna jî dîsa xurt e û cerî e. Û dibêjin sîfetek li cem wêna heye çi kesê ku va rengê hemra bi kar tîne ew hij lûkê teqlîdî nake yê klasîkî ebeden nake. Rengê talî bi me re ew jêr dibêjin rengê hiyadî yanî bêhtir ew ew rengê ê mitfî ne em karin bê elwanê turabî ne seyran bêhtir elwan belê belê dibêjin jina gova renga bi kar tîne ew jin gelkî fedîko ye hij tiştê besît dike hij tiştê tebîî bêhtir dike kêfa yê ebeden ji mubalexêr nayê ne di tişkî de belê seyran ez dibêjim ev tî ye belê Ji ber ev rengê he di jêr dibêjin de dilîne û ew ew kesek ew insanek nerm e nazik e bes wek dibêjin ew unuseta wê û îsareta wê heye lê wek ew dixwaze dikare xwe derxe. Belê Seyran koşeya minî moda bi dawî hat ez bi hêvî me golgor dilê guhdara bi saeta te jî xweş Seyran.